Biçin gundê Qeremûx temaşevanên hêja. Gundekî li ser sînor e, gundekî Kobanê ye. 20 kîlometran li rojhilatê bajarê Kobanê ye. Careke din rastî êriş û gulebarana cendirmeyên sînorî yên Tirkiyê tê. Di encama gulebaranê de ziyanên madî gihîştine xelkê, malên welatiyan. Tirs nava gundiyan de çêbûye. Edî gundî nikarin bi kêfa xwe derkevin derve biçin û bên. Ditirsin ku gule li wan kevin û jiyana xwe ji dest bidin yan jî birîndar bibin. Di vê rûdanê de yanî di vê êrişa cendirmeyên Tirkiyê de baş e ku tu ziyanên canî çênebûn lê ziyanên madî yên berbiçav gihîştine mal û milkê xelkê. Jineke ji gund Ji gundê Qeremux behsa kêliyên tirsê yên dema gulebaranê dike û dibêje, Em li malê bûn, rûniştî bûn, me nan dixwar, ji nişkê ve dengê guleyan hat, derbasî hindir bûn û gule ketine nava malê, toz rabû, dûman rabû û tirseke mezin nava wan de çêbûye dibê. Ji ber metirsiya van gulebaranan jiyana rojane li gundê Qeremux hema hema bêje pir nexweş bûye. Xelkê gund dibêje ew ji ber tirsa guleyan êdî nikarin bi rehetî di nava gund de bigerin û daxwaza çareseriyekê ji bo parastina canê xwe dikin. Navê me Eyşe Ehmed e. Em duhî sibe de li mal bûn me taşte dixwar. Zariyê xwe hazir dikir ke biçiyane dewrê. Sibe de hatin dengê qurşînan hat kete hindir hindir tev dûmanê de ma. Avayê wan dibînine jî. Çar qurşîn ketine hindir. Yek li vir xistin. Li vir derxistin qopı çekirin. Bir de li derva vay li vir xist. Di vir re derxist, li camê xist, li vê hêlê lê xist, qîzike di hindir de bû. Qîzike xwe hazir dikir kê biçe dewre. Yanî fişeng hatin lê Xwedê ji xwe sitar kir qîzik çek nebû. Duhî saet çi bû? Duhî saet 10 bû. Dehî sibê. Kî di mal de bû ji xeyra te qîzikê? Ez û Zariya bûn, zarî xwe bûn, wek di kesek tune bû. Qurşîn ji ku re hatin? Qurşîn ji Tirkî de hatin. Û cîranê me jî pir ciyan de lê xistine li ê cîranê me jî xistine ne cem me tenê. Cara çendan e qurşîn têne we? Walla ji ez kanim bêm carek di du sê çar bîtir de hatin ha ew qurşînê wan a ê eskerî tirk. Nav min Werde Mihêdîn Bedir e. Di sibe de şta qurşîn avitine me, avitine cîranê me, do hindir li lê ket. Zarîgî tirsiyan, em xwe nêvîstîn bi morga tirsiyam hatim. Yanî anha gotiye bavê qaçaxçî ma qaçaxçî li cem me hene. Mesela davî malan e, malan qaçaxçî nêv mala de çi digerin? Çira davê? Erdê me nîl ne em biçînin. Îsal tenê hûn nîl nîl ne Na, du sal ne, çar sal ne nîl ne em biçînin. Sal çinî patoz el nêbûn, neyşt patoz skê. Qaçaxçî jî tune bûn. Û em gunî wan rakin qaçaxçî tune bûn. Neyşt em patoz kin. Ya dê doh sibê li vir çi çêbû? Qurşîn topê giran tên, topê ew tên, nikarin milet dikeve derve. Zarok nikarin, cî me taldî xênda dikin, nikarin. Duhînî saet çi bû qurşîn hatine gund? Saet nehî sibê bû, nehî sibê bû. Awanî em nikarin. Û niha kes li gund tune, gund ney boş e bes milet li kur e? Milet hindir de nikane derkeve derve. Aşta wanî ye. Navî te bi xêr? Navê min Nehîda Emer Resûl e. Tamam. Saeta te xweş. Ser xweşî.